Ehmed Silêman endamê Polîtbüroya Partiya Pêşverû mîvanê min e. Kak Ehmed bi xêr hatî. Berî ku derbasî nava naveroka daxuyaniya we bibim dixwazim pirs bikim her kes li bendê ye her kes meraq dike dixwaze bipirse. Kongreya partiya we ya şanzdemîn kengî çêdibe? Gelek spas ji bo te û Rûdaw û her wiha jî ji bo temaşevana. Ji xwe kongra me civata me do bû me a komîta navbendî. Beryara me jî em ê yanî rast wextê wê gelek di dawiya vê mehê de yanî mutemerê me çêbibe bes hinek meseleyê teknîkî ew hene dibe sebeb yanî belkî çend Wextek yanî mehek heya du meha dereng bikeve bes li cem me yanî em nabînin ewaya dereng e. Em me biryar sendî gemê kongira xwe di nêzîktirîn wext de çêbikin û em bi hêvînî jî wê mutemerekî serkeftî be. Aha yanî îsal hûn ê çêbikin yan jî destpêka sala bê? Yanî wê wan nêzîka de bi yanî ya dawiya salê de bi ya destpêka sala bê de bi. Baş. Baş e kak Ehmed. Ka werin ser vê meselê, meseleyên cidî ku we di îro civîna xwe de behs kir. Nakokiyên di navbera ENKS'ê û PYNK'ê de. Nakokiyên wan çi ne? Li gor nerîna we ew nakokî çawa çareser dibin? Û hûn weke aliyekî din ku ne di nava wan her du aliyan de ne, çawa dikarin bibin alîkar? Ême li cem me ji destpêka ev danûstendin çêbû tev gi mafê me hat xwarin ge em ne di nav de bûn. Lê tev wêna jî em alîkar bûn ge ev danûstendin bigihê serî. Ji ber gi dîtina me de ewaya berjewendiyê miletê me ne. Ji bo wêna jî em baş alîkar bûn bi her du aliya re jî û em me ti astengî jî çênekir ge em li pêşiya van danûstendina bisekin ya xwe bikin problem ji bo van danûstendina. Lê mexabin wek dîtina me destpêka wê di wexta ku me ji yanî berêz Mezlûm re jî her wiha jî ji Amerîkanan re jî ji Frensiya re me got ev şekil gi îro ji danûstendinê qet nagê tu encamê ev her du alî tenê nikarin tu yanî encama ji van danûstendina bidin. Heger hûn dixwazin bi rastî tiştekî Yanî cidî çêbibe, divê her alî tê de peyde bibe û bi rengekî bigihê haziriya kongirek kurdî, sûrî, her kes tê dikare bi cihê xwe bibîne, wê çaxê biryar namîne destê ENKS'ê de û bê erê û na, yan PYD'ê bêje wilo na, her du alî tenê wê çaxê gava gi yanî mesalihê wan ya ê gil du wan naxwaze ev mesela here serî hûn dinerin Yanî tê sekinandin. Tevge Emrîkana jî muhawelatê xwe kirin. Lê ew muhawelat têra wê nedikirin di baweriya me de. Ew cidiyet li cem Emrîkana jî tune bû û bi taybet her du alî jî rixbeta wan tune gi bigihên hev du. Baş e sebeb çi ne nagihên hev? Yanî meselen Emerîkiyan nikaribûn wan nêzîk hev bikin, Fransiyan nikaribûn, Kurdan jî nikaribûn. Yanî tê ne yanî ez heta na bi rastî dixwazim fêm bikim. Çi dibe asteng ku negihên hev nêzîkî hev nebin? Ê ew tiştê gi munaqeşe li ser dikin, tiştê gi dixwazin tê bigihên hevdû ne di destê her du de ye. Heger destê wa de bana ana wexta ez û te bigihên nîqaşekê li ser meselakê xîlafekê, ege a min û te be em ê belkî zû bigihên hevdû û hinek alî me bikin em ê zûtir bigihên hevdû. Bes wexta ne a min û te be divê ew li hevdû bikin, ew ne a wan e bêtir yanî. Yanî biryara PNK û ENKS ne di dest wan de ye, ew jî dibin sebeb ku negihên hev. Baş e, ev ev wê her bi vî awahî bimîne kek Ehmed. Yanî meselen yanî her wê bi vî awahî be, her wê ev nakokî berdewam bin. Çare çi ye, çareserî çi ye? Ji xwe yanî yanî kekê dilbixwîn. Ê me bêtir civata me yê merkezî em li ser van tehdîdatê yanî Tirkiye li ser vê deverê. Ê me me em dibînin ge ev tehdîdat cidî ne. Belkî îro nebin yanî derfet jêr çênebin bes cidî ne çi gava ge ew derfet hat peydekirin wê Tirkiye derbas be ji ber gelekî pêdiviya vê hikûmetê heye ge dîsa yanî wek dibêje bi şeklekî ji xelkê Tirkiye re bibêje ji yanî aliyê ge pêv girêdayî bibe ji vayî wa me dîsa jî ez serkeftinek me kir eskerî û mentiqak ji bo emnê xwe ez pê biparêzim ji ber ge gelek şerê xwe di îro paş didikeve gelek problemê wê hene ev gelkî jêr divat belkî îro ew derfet Wek em jî dibînin ew derfet dest wê tune yî bes ew derfet bi çi v girêdayî? Yanî bi Emrîka v girêdayî, ew derfet bi Rûsya v girêdayî, ew derfet. Bi biryara Tirka karin bikin ya nikarin bikin girêdayî. Em jî wek Kurd ya ew desthilata gilvêdekê rêveberiyê Qesedê gava li ser van ava dike nema kare biryara bistîn. Yanî li bende bi Emrîkan wê çi bêje, li bende bi wê Rûsya çi bike, li bende bi wê wê Tirkiye bike ya neke gêjbûnek di nav xelkê de hatiye peydekirin li cem me a gij dest me tê. Em nikarin biryara Emrîka illeh bidin guhertin. Em çiqas karibin wan qanî bikin gil tenişta me bisekirin nehêlin Eziyetek di mentiqa me çêbibi ya Rûsya qane bikin ew tiştekî giring e. Lê gelekî giring a bêtir gi dest me de em çilo karibin bingehiya a vê yanî a gi pêl pêşiya wê bisekinin çi tiştê sabit heyî. Tiştê sabit heyî taliya talî doza me li Sûriyeyê ye bi xelkê Sûriyeyê ye em ne bi Enqera re siyasetê dikin em ne bi Enqera re şer şer dikin. Em siyaseta me bi Şam re ye. Ev Şam kî lê bi Ev rejîm bi rejîmek dibe dîsa pirsa me li wir safî dibe. Aniha a tişta bêtir kari mentiqê yanî biparêzî dîtina me wek mueqet di vê merhela îro de gelekî giring e di riya Rûsya re. Ji ber Rûs Emrîkana jî gotî ew tenê terefekî şer'î ne ê gihatinê vê dekê wê bimînin û Rûs wexta îro tu diner munawerata di mentiqê çêdikin yan 20 yanî komek teyarê xwe yî sîxoy û mudadat sewarî xwe ew anîne vê mentiqê nebê Emrîka ne anîne vê mentiqê. Ew tiştekî rîsalak wadih ji mer dibêje ev mentiqe ji xwe nifûzê yanî Rûsya Îtalya talî Rûsya anha Emrîkan dibêje em li vir in ji bo Daiş em dibêjin Tirkiye tehdîdê dike dibê ew mentiqak sînorî ye ew di dimnê îtîfaq û tefahuma Rûs û Tirka de ye. Ji bo wê na jî divê em bi Tirka re Wê rolê bilîzin û divê Amerîkan jî wek ji Qesedê re ji Mesedê re gotine em teşcî dikin ew danûstendina we bi Şamê re, divê Kurd xwe haziriya xwe bikin çilo em û xelkê deverê wê haziriyê bikin ji bo derfetê ji pêşiya Tirkiye bigirin em berê xwe bidin Şamê di riya Rûsya re îro ew îtîfaq a kar mentiqê biparêze. Wek Efrîn Yanî siyasetek hebû me dît bê çi netaicê wê bûn. Wilo jî Serê Kaniyê û Til Ebyad, baweriya me jî Kobanê û Cizîr jî di bin wê tehdîdê de ye û wê dîsa jî ev rewş ev bimîne. Em divê rêkîtiya xwe ava bikin, em di nav xwe de meseleyê xwe çareser bikin, li ser vê tefahumê em çi dixwazin, em ne têkevin wê mesela ku îro em ê herin hiqûqa. Îro ew mesela hiqûqa çareseriya pirsa Sûrî giştî ye, ew anha ne di rojevê de ye. Em îro çilo deverê xwe biparêzin ewa giring e. Em ji bo vê dipirsin ka PYD çi dike ji bo vê? Kî xwestî ji bo xatirê danûstendinê bike li ser vê? Tenê li cem xwe çawa dikare têkiliyê xwe bike? Meclîsa Wetenî çi dixwaze ji bo vê na bike ji bo xatirê miletê xwe yanî em xwe bidin ser hevdu çi li pêşiya wê heye? Yek berê xwe dayî çilo şerê Tirkiye bike û siyasatê wa bike, yek jî çilo siyasatê Tirkiye li vê dekê tebrîr bike. Evaya ne ew a gi xidmeta me tê kirin, xidmeta me em wek xelkê Sûriye re, bi Şamê re, a gi li pêşiya me bi alîkariya Rûsya heger em karibin tev zehmetiya xeyalatê pêşiya me bes wek yek dibêje a belê. Kak Ehmed biborîn, girêdayî her vê yanî ez siyaseta we dişopînim yanî rehmetî Hemîd Hec Derwîşî mamoste Hemîd jî Yanî dema ku hikûmet zeîf bû got em herin cem Şamê em hikûmetê li hev bikin wê demê hûn neçûn yanî aliyên siyasî mebesta min. Heta niha jî hûn îsrar dikin ku hûn bi Şamê re bidin û bistînin. Lê di vî warî de ti gavên cidî nehatin avêtin. Baş e hûn her daxwaz dikin ku bi Şamê re bi Şamê re bi Şamê re. Şam jî wê yekê dixwaze yan na? Şam gava gi em karibin yanî tiştekî gelekî tebîî ye gava gi ana mişkilat li cîkî hebe ji bo Şamê çareserîk jêr bê dîtin û alîkariya wê bibe gi çilo mesleha wê di vê helê de hebe wê çaxê kare bes wexta ana wek kurd îro em vê reyê dibêjin Rayek heyî dibê ne em bi alîkariya Tirka û mujtemeyê dewlî karin dextê bikin û em helekê bikin. Alîkarîk jî heyî dibêje diriya ge ez wek qewetekê û Emrîkan li pişta me û ez bi riya Rûsa re û têkiliyê go ge hene ez karim tedbîr bikim û ez karim wek dibêje wê diplomasiyetê ser xelkê gişî bikim. Ev Kurd ne bi reyekê ne bi dîtinekê ne. Em nikarin ne dextê li ser Rûsa bikin, ne li ser Emrîkana bikin, ne li ser rejîmê jî bikin. Ji bo wê na jî ev mewqif zeîf dikeve. Bes wexta em ana bi hev re karibin wê civatê bikin, vê xetera li ser xwe munaqeşe bikin bi hevdû re, em wê çaxê karin xeyaratê xwe bidin pêşiya çavê xwe. Lê mixabin wek te kerem kir got û ew sefîr. Kak Ehmed, madem biryara Kurdên Rojava ne di dest wan de ye, hûn ê çawa werin cem hev? Yanî Mumkîn e hûn werin cem hev bikaribin bi hev re biryarekê bistînin yanî. Em hêvî dikin ev hevalana li xwe vegerin. Ev ê gog anha xwe dîtine her yek bi tena xwe kare vê meselê çareser bike. Yek diriya îtîlafê re, yek jî dibêje ez wek qeweteke eskerî û siyasî û îdarî û ez karim têkiliya bi her kesî re bikim û bê gog wê yanî dora xwe û bingeha xwe firehtir bike bi hêzên siyasî re bi mukewînatê mentiqê re mane ana vay ev devera hanê wexta ku tu bibêjî 5 milyon însan tê de Bi cî bûne Kurd in, Ereb in, Siryan in, evana giş mesîrê wan di bin tehdîdekê de yî. Em ê çilo û bêtir di pêşiya wan de Kurd, em di menatiqê em tune dibin. Ev tunebûna me heger nebe inzarek ji bo terefên Kurdî siyasî û dev ji wan mesailê xwe heger em çêbûne ji bo xatirê siyasatê xelkê bi cî bikin, ji xwe wayê em karê xwe dikin û xwe pê xwe dî dikin. Na heger ji bo miletê me yî û xetara ser miletê me yî, ew divê em îro berî sibe bigên cem hevdu. Çê nabe ev siyaset berdewamiya wê ne û li ser hesabê vî miletî, beyana me ne ser hesabê me tenê yî. Belkî a me beyanê siyaset e, bes hinek hene biryarê wan mesîrê vî miletî tehdîd dikin. Ji bo wê na jî giring e ku ev etraf li xwe vegerin, em di wed'ekî de ne, em ê wek vê carê ne wek Efrînê û Serêkaniyê, vê carê tunebûna Kurd e heger bi rastî jî îştiyahek çê bibe, ji ber devera Kurdî namîne emeliyen di wê alî de. Gelekî spas endamê Polîtbîroya Partiya Pêşverû Ehmed Silêman ji stûdyoya me ya Qamîşlo mîvan bûyî. Gelekî spas.